Wezîrê karên Derveyê Amerîkayê Marco Rubio, roja sêşemiyê li pêş Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoyê balkişand, ser vê yekê ku gotûbêjên nihayên Têhran û Waşîngtonê li ser zengînkirinê û got. Eger mijarên wekî piştgiriya jî terorîzmê û bernameya mûşekî nebin beşek jî vê rêketinê, cezayên têkildar dedi cih de bimînin. Rubio got, Washington hiwil dîde bî Têhranê re bigihêje rêketinekê, ku li gor vê rêketina Komara Îslamiya Îranê karîbe swêdan bername navokiya aştiyane be, ne zengînkirîna uranyumê. Wî got jî ku gihîştîna rêketineke vî ha dêne hesam be. Wezîrê karên Derveyê Amerîkayê got ku rêvebiriya Îranê rêyeke alternatîv pêşkêşî Îranê dike, da ku vêlat ber bî bekstewarî û aştiyê ve biçe. Ew tesan be, li ev têm lene Rubio zêde kir.